ji bo bîranîna salvegera rizgarkirina Kobanê ji çeteyên hov, helbesta bi navê Pêşmerge û YPG. Li her derê em hene, li pişta gelê xwe ne, paristvanê mafê xwe ne, em Pêşmerge û YPG ne. Şer ji bo me dîlan e, doza me Kurdistan e, çavê me naşikin ji hova, em şervanin û her der ji bo me Kurdistan e. Can goriyê xaka xwe ne, kelema çavê dijminê xwe ne, li singera em hene, em dilxwazê gelê xwe ne. Em Pêşmerge û YPG ne, xewna min û te serxwebûne, li çeperê şer li milê herdûne, em yekin nedidone, erê em yekin nedidone. Bi can û bi xwîn û bi gora cegerxwîn, em ê hildin ala şêrîn, qelen arzan e can û xwîn, qelen arzan e can û xwîn.